Li hemberê zilmê, li hemberê zordariyê vê tekoşînê meşand heta îro. Bi rastî vî 40 salî da Komeleya Mafê Mirova gelek bedelkî giran jî da. Vî 40 salî da nêzekî 20 hef zêdetir endamê wî û evê ku rêveberiyê da cî stendine terefê kontrayê da hatin qetilkirin. Bi seda kesî kesê wan evê ku endam bû, evê ku rêveberiyê da bûn hatin birîndarkirin, hatin binçavkirin, ketin zindana bi hezara hatin surgunkirin. Lê Komeleya Mafê Mirova her dem jî vê tekoşîna xwe jî meşand heta îro anî. Berî her tiştî Komela Mafê Mirova dengê azadiyê ye, dengê aşitiyê ye, dengê mafê mirovatiyê ye. Lê dîsa jî berî her tiştî jî Komela Mafê Mirova hemberê zilmê ye, hemberê nîşanperestiyê ye, hemberê bê hemberê bê hiqûqî bê edaletiyê ye. Êşa mezin ku ev dayikê me bi vê hesretê Bi vê tekoşînê nava me de û bi sala çavê wan riya zarokê wan bûn ku batana derî vebikira. Bi sala wan windahiyê me yê ku rojê reş û tarî de pirî anî jî rojê notî de ku bi zordarî pirî cara jî bi şev hînik cara jî orta navê rojê ber çavê gel bi zordarî kirin Torosa Spî birin û ewro îro heta îro me ti agahî wan nestend. Bi rastî êşa windahî êşeka cuda ye, êşeka xedar e. Ti êşik jî wextî êşa ku bê kefen û bê hestî êşik ez ne bawer im ku êş qeydî wê êşê ku zêde canê meriva tehl bike bê êşînê tune ye. 1965 yılında Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde dünyaya gelen Mehmet Yıldız evli ve ortaokul mezunuydu. Kendisi Mersin ilinde çalışmaktaydı. Olayın yaşandığı tarihlerde Diyarbakır ilindeki ailesini ziyarete gelmişti. Mehmet Yıldız'ın kardeşi Kemal Yıldız ise Diyarbakır'daki bir kahvehanede çalışıyordu. Olay tarihinden önce sivil polisler Kemal Yıldız'ın çalıştığı kahvehaneye gidip kimlik kontrolü yaparlar. Yapılan kimlik kontrolü sırasında sivil polislerin Mehmet Yıldız'ı sorması üzerine Kemal Yıldız eve gidip Mehmet'e haber verir. Mehmet Yıldız polisler tarafından arandığını öğrenince Diyarbakır'dan ayrılır. 22 Temmuz 1994 tarihinde Mehmet Yıldız Diyarbakır'dan Kulp ilçesine doğru giderken Hazro'ya bağlı Karacaköy'de jandarmaların yaptıkları kimlik kontrolü sırasında Mehmet Aktar ve Mehmet Şirin adlı kişiyle birlikte gözaltına alınır. Her üç kişi de Hazro Jandarma Komutanlığı'na götürülür. Mehmet Aktar, köy korucu yakınlarının devreye girmesi üzerine bir süre sonra serbest bırakılır. Mehmet Yıldız gözaltına alındıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamaz. Ailesi Mehmet Yıldız'ın akıbetinin ortaya çıkması için çeşitli girişimlerde bulunur fakat bir sonuç elde edemez. Mehmet Yıldız o tarihten günümüze hala kayıp. Zorla gözaltına alındıktan sonra kaybedilen Mehmet Yıldız ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.